Zebûra 25 Zebûra Dawid e. Ya Xudan, ez canê xwe ji te re bilind dikim. Ya Xwedayê min, ez bi te bawer im, min şermazer neke. Bila neyarê min hoqe hoqê kêfxweşiyê nevêjin. Belê, tu kesê ku hêviya xwe bi te ve girêdayiye nakeve şermezariyê. Kesên bê sedem xayîntiyê dikin dê şerm bikin. Ya Xudan, rêyên xwe xuyayî min bike, aliyên xwe hînî min bike. Di rêya xwe yê rast de pêşengê ji min re bike û min perwerde bike. Ji ber Xwedayê ku min xelas kiriye tu yî, di hemûya rojê de hêviya min di te de ye. Ya Xudan, dilovanî û xêra xwe di bîra xwe de bîne, ji ber ku ew ji berî bê pêşiyê de wek hev in. Gunehên min ê civanî, serîhildanên min di bîr nîne. Li gor hezkirina xwe min di bîr bîne, ji ber ku tu qencî ya Xudan. Xudan qenc û rast e, bona wê ya rê li nîşanî gunehkaran dide. Di rêya dadiyê de pêşengiyê ji dilnizman re dike û rêya xwe hînî wan dike. Hemû rêyên Xudan li xêr û rastiyê sipartiye, bona kesên li pey emirên di peymana wî de ye diçin. Ya Xudan li oxra navê te sûcê min efû bike, ji ber ku sûcê min mezin e. Mirovê ku ji Xudan ditirse kî ye? Dê rêya ku hilbijêre ew nîşanê wî bide. Canê wî di nava dewlemendiyê de bijî û nîjada wî jî dê welêt mêras bistîne. Xudan raza xwe bi kesê ku ji wî ditirsin re par dike û peymana xwe ji wan re daxuyanî dike. Çavên min her tim li Xudan in. Ji ber ku ew lingên min ji torê derdixe. Li rewşa min binêre, dilovaniyê ji min re bike, ji ber ku ez xerîb û belengaz im. Tengasiyên dilê min zêde dibin. Min ji derdê min ve xilas bike. Li derd û keserên min binêre û li hemû gunehê min biborîne. Li neyarên min binêre ji ber ku ew çiqa zêde bûn û çawa jî ji min dikerihin. Canê min biparêze û min xelas bike. Min nebe xeyal şikestinê ji ber ku ez xwe disipêrim te. Bila rastî û duristî min biparêze ji ber ku hêviya min di te de ye. Ya Xwedê, Îsraîlê ji hemû tengasiyên wî xelas bike.